Malbata Neqişbendî li paytextê Mêrsêvdîna cihwar bûye. Paş heyamekê kurt sergêriya Tekya Neqişbendî li Amêdiyê kiriye. Malbata Nexşebendiyê Bamernê ye, binekoka wan an bijîn nifşê wan yê serekî gundê Banistan devera Rêkan hatîne ku mela Hacî hatiye ku tê te niyasîn Haciyê Xetîb jî çimku tê te Amêdiyê Xetîbî jî diket xutbexîniyê jî diketin. Vê qonaxa henê de rast e ew ê hatiye Amêdiyê bes kurê wî Şêx Tahir ew dibîte damezirînerê Tekiya Nexşebendî li Amêdiyê ku ev Şêx Tahire jî dibîte xelîfê Mewlana Xalidê Nexşebendî. Tekiya Neqişbendî ji layê Şêx Tahir Mela Hacî xelîfeyê Mewlana Xalidê Neqişbendî li Amêdiyê hatiye damezrandin. Piştî mirina Şêx Tahir, kurê wî Şêx Mihemed bi kes û kar ve diçine Bamernê, li sala 1846ê Tekiya Neqişbendî damezrandiye. Hindî kem mana Şêx Tahirî bûye li Mîsilê û maweyekê kêm berdawîm daye Tekiya Neqşebendî li Mîsilê. Demê ku li 1842 ê çite ber dilovaniya Xwedê her Mîsil tête veşartin. Kurê wî Şêx Mihemed bo berdewamîdana vê rêbaza henê viya ye ku qesta nav miletê xwe pêkhatê xwe bikete ve. Ewî cihê li hemiya hejîtir dît ku Bamernê bî çimku Bamernê bi xwe jî navendeka ya rasta gundekê biçîk bûye bes kesayetiyet mezinê vê vî gundê henê yê serheldayî peyda bûyn. Ew li 1846 ê Tekiya Nexşebendî li Bamernê damezinîtin. Şêx Giyaseddîn kurê Şêx Bahaeddîn, kurê Şêx Mihemed, kurê Şêx Tahir Mela Haciyê Rêkanî ye. Şêx Giyaseddîn kurê Nexriyê Şêx Bahaeddînî bû. Li sala 1890 ê li devera Bamernê hatiye ser dinyayê. Ji xêzaneka rewşenbîr û ayînperwer de ji dayik bûye. Li vê rê de em şîn bijîn komeleka faktera hebû kartêkirin kesayetiya Şêx Giyaseddînî kiribû. Yek ji wan ew bûye Fakterê xêzanî bûye ket xêzaneka ayîndar û xwendevan de ji dayik bûbû. Bêguman ji bextbaşiya wî ye ku xêzaneka ya ya zincîreyî yanî êş êkê ku hemî zana perwerde bîtin û girîngî bi kesayetiya wî bîte dan û ew kesayetî jî peyda bît ew ku em bêdê behsê gelek layenê jiyana wî keyn. Di nava xêzan û malbatek xwedî rewştek bilind perwerde bûye. Li jiyê pênc salî de dest bi xwendina Qur'ana pîroz kiriye û li Tekiyayê fêrî binemayê rewşt û dîndariyê bûye. Dest bi xwendina pirtûkên ayînî kiriye. Li dev çendîn zanayan mîna Mela Necmeddîn yê ku bernivêj û îmamê Tekiya Bamernê xandiye. Malbatê ayînî ne bêguman zarokê xwe dane ber qonaxê destpêka xwendinê ya Qur'ana pîroz û ew xwendinê tê ayînî 12 zanistî bêne 12 ilmî. Ew tekiyayê Nexşebendî de nexasime seydayê wî demî ku Mela Necmeddînê Sidîqî ye ku ev e jî ji malbata wî ji zana gelek di berkeftî jê peyda bûne û binekoka wan jî ji gundê Mamîse her ji devera Rêkan. Mela Necmeddîn hem hozanvan bûye û hem başnivîs bûye hem zanayekî berkeftî bûye. Şêx Giyaseddînê Defwî xandiye li Bamernê. Dîvda Şêx Giyaseddîn çûye Amêdiyê îcaza alimiyê li ser destê Mihemed Şukrî muftiyê Amêdiyê wergirtiye. Piştî kamilbûna îcaza alimiyê destwîriya şêxayetiyê di rêbaza neqişbendî de li ser destê babê xwe wergirtiye. Pêgihiştina kesayetiyeke pê vî rengî ku xwendina xwe ya ayînî li Bamernê dest pê kir. Piştî hingî çîte Amêdî ji nexasime Medresa Qubahan jî ku miftiyê wê Mela Şukrî Efendî ye. Mela Şukrî jî li 1938 diçe ber dilovaniya Xwedê. Îcazanama an bêjîn destûrnama ya ya zanistî Şêx Xiyaseddîn ser destê Mela Şukrî Miftî Amêdî wergirtiye. Xiyaseddîn mirovekê têgihiştî û zana bû. Kurdperwer bû bi hizreka neteweyî. Ji dîrbîna xwe pêşkeftin û vejîna cihî û miletî bi belavkirina roşinbîriyê û nehêlana nezanînê kar kiriye. Hemî hewl û bizavêt wî wek dibêjin ji bo hindê bûn ku bişêtin ser takê Kurd şûl biketin û takê Kurd hişyar biketin ke xwedan doz e û xwedan wek dibêjin kêşeyeka rewa ye, mafê xwe bizanêtin û Gelek bizav û kar di evî mecalî de kirin ji vekirina qutabxana û geriyana li ciha û lê geriyana xelkekî berê wan de xwendinê û. Şêx Giyasidînî projek hebû bo vê meselê bi rastî. Ev proje jî yê pêkhatiye ji gelek layena û rehendêt wî jî gelek kîrtir in ji hindê ku mirov bişêtin hemiya bi sanahî wisa jê bînte derve. Şêx Giyasidînî ji ber hesta wî ya neteweyî û ji ber hesta wî ya civakî qenaeteka kamil bi hindê hebû ku ev milete rizgar nabît îlla yê xwîndevan bît. Em şibînin şaraza û zanat ayînî de û herwesan jî navincî û xas neteweyî de û dilsoz perwerdeyî de û herwesan jî welatparêzî di Kurdistaniya xwe de yanî Kurdistanî bûye li welatparêziya xwe de. Kesekê bi bizav û roşenbîr bû. Her ji ber hindê bizava wî ya ji kel û ji dil bo vekirina xwîndingehan li devera Behdîna nemaze li gundê Bamernê û qeza Amêdiyê bûye. Eve telîma îlzamî wî dana û meaşê mamostaya jî wî bi xwe dan çimkî mîlak nebû mearifê Wezareta Terbiyê. Ev proj ew ev projê wî dest pê kirî evî projekî fikriyê mezin hebû eger nemiriba jiyekê Kurd de 54 sal bû emrê wî. Ez bawer dikim de projekê fikriyê gelekê mezin û binyat hête danan û bo miletê Kurd bi giştî. Derbareyê wergirtina bêjin rêbaza Nexşebendî ku berdewamê pê de bîtin, heta nûke me çi belgenamêt wesayet fermî yan yê bêjin yê dûpatkirî nînin ku wî berdewamî dabîte rêbaza Nexşebendî. Çimku piştî Şêx Bahaeddînî ku li 1952 çite ber dilovaniya Xwedê, servegêriyat wê Şêx Mesûdî birayê Şêx Giyaseddînî kiriye. Lewma Şêx Giyaseddîn bara pitirê rolê dîtir de diyar bîtin, rolê perwerdeyî, rolê siyasî ku piştî çite civata nûnerê Iraqê de. Xwendingeha Bamernê li sala 1922 ê vekiriye û zarokê di gundî bi te'dayî firê kirîne ber xwendinê. Wî bi xwe diravê dersdara li xwendingeha Bamernê heyvana wan ji kîstê xwe daye. Di wî wextî de Melîkê Iraqê ew gote Şêx Giyasedînî ke me şiyanê di vekirina qutabxane nînin. Israra wî li ser hindê ewê gotê mûçêt mielimêt medresê ez li ser hesaba xwe dem bes bo hindê qutabxane vebê bidin çunku ewî bawerî bi hindê hebûye ke bizava rewşenbîrî û hişyarkirina gela tiştekê gelek gelekê muhîm e û miletê Kurd pêdivî bi evê çendê ye. Gelek ji wan xêzana evêt gundî û gundê dewrûber jî evê du kur an sê kur heyn mustehîl bû nethêla her sê biçin. Do êkî bû hêlît do şûlêt wan biket harîkariya deybaba biket. Duê dî xezben ser yanî cebren do hêt viya hat bo medresê wekî projekê telîma îlzamî ku hikûmeta Iraqê salê di heftê şinî dest pê kir telîma îlzamî. Kurdîniyan ku hesta netewayetî li dev Şêx Giyaseddînî, evî mirovî cewaziyek hebû. Evî bawerî bi aştiyê hebû û bawerî bi hindê hebû ke gelê Kurd pêdiviyê hişyar bibîtin. Êkê ji rolê gelekî giring û berçavê kesayetiya Şêx Xiyasedîn Nexşebendî ew e ku yê xemxor û dilsoz bûye bo perwerdekirina nifşekî nû yê pêgihiştî welatê xwe de. Lewma destpêka a dewleta Iraqê demê hatiye damezrandin 1921 ê ewî her 22 ê bizava hindê kir ku qutabxanek li Bamernê bête damezrandin û hemî mezaxtiyê wê hem yê mamostayan û bo sexbêriya Pêdiviyatiyê qutabxanê jî her ser destê wî hatine mezextin û ser kîstê wî hatine rêvebirin. Xiyaseddîn li sala 1930 ê dibîte nûnerê qeza Amêdiyê di civata nûnerên Iraqê de. Li sala 1935 ê dîsan berdewamiyê dete endametiya xwe. Ewî baweriyeka Mikum hebû pindê ku wekî hizreka Hêgelî ye ev e. Baweriyek pê hebû ku eger tu di nav daîra hikûmî de nebî tu neşê guherîna bikê. Ew êk. Ya duê bûna wî mesela tesîsa Iraqê de û danana destûrî jî eger tê de nebû ne dişê wan guherîna biketin. Lewma ku demê li 1930 ê Hatiye hilbijartin wek nînerê devera Amêdiyê li civata nîner Iraqê de evî rolekê gelekê mezin dît. Ser hemî asta berevanî ji doza Kurdî kiriye û herwesan jî berevanî kiriye an bêjin pêşinyar kirîne û pişîdarî civatê de kirîne civata nîneran ser hemî asta çi layê rewşenbîrî ve, ji layê rêgabana ve xizmetguzarî ve, layê perwerdeyî ve Heta ku layê siyasî ve jî paşdê amaje hindê denka berevanî ji kî ji doza Kurdî kiriye. Çalaktirîn endam bûye di biyavê dakokîkirina mafên hevwelatiyan û herwesa Çarenivîsa miletê Kurd di çarçovê serbexweyê de. Hezarê di perlemanê de diyar e ke çawa bergiriyê ji şoreşê di Barzan diket û şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîdê diketin û her wesa bergiriyê ji texa ya Hejar jî diketin di Iraqê de û gelek endam perlemanekê kara bû bergirîkarekê sersextê ya ku dibêjin bi xwendinê û rewşenbîriyetê bû ev e jî di perlemanê Iraqê de ev çende hatiye selmandin. Bi rastî êkê ji erkê wî gelekê giring civata nûnerê di Iraqê de ew be ku hest bi neteweyeta xwe kiriye. Yanî ne kesekê veder bûye û an kesek bûye xem sarî di erkê xwe de kiriye. Êk li beşdariyên wî di nava civata nûnerên Iraqê de bersiva wî ji bo Wezîrê Bergiriya Iraqê dema gotî beşek li budcê perwerdê bidene leşkirî. 1931 ê demê ku Iraqê viyay an bêjî hindek nûnerê Iraqê yê regezperest viyay ku bizavên Kurdî ji nav biben yan wezareta bergiriyê han bidin ku mezaxtinê bikin dijî van bizavê tenê Kurdî ew gelek cara da berevanê şindê ket bêjîtin ku ew kêmasiyê rêvebirina Kargiriyê dewletê de hey herin wan çareser bikin şîne ku ew mezaxtina hing leşkerî kêm bû bin birnkirina bizaveka Kurdî. Hel destpêka xwe heza hindê hebû ku gelê Kurd hişyar biketin bi rêka hewlê gelek gelek di berfirhe dan ji vekirina qutabxane û hişyarkirina xelkekî bo hindê bawerî pê çendê hebûye ke heger gelek hişyar bibîtin ew gele diçitin mafê xwe bi dest veînitin. Li sala 1932 ê demê Iraq dibîte endam li Komela Gelan Şêx Xiyaseddîn dibîte êk li endamên Lijna Pêdaçûna Destûrê Iraqê. Li sala 1932 yê demê Iraq dibîte endam di Komela Gelan de, jê dihête xwestin ke dubare pêdaçûn bi destûrê Iraqê ya sala 1925 ê de bihête kirin. Şêx Xiyaseddîn tête hilbijartin wek endamek di wê lijna sê kesî de bo dubare pêdaçûn bi destûrê Iraqê de. Destûrê wê tesîsî li ser binemayê hindê Iraq dihête çêkirin mercek yê mercdar e. Mercê ku Kurd hiqûqê di xwe tê de wergirt. Bawerî bi aştiyê hebûye, bawerî bi diyalogê hebûye, bawerî bi merîfetê û zanistê hebûye. Li ser evê çendê kar dikir ke ennehu kêşêt mileta di nav welatê Iraqê de lazim e bi diyalogê bihêne çarekirin. Şêx Xiyaseddîn bi xwe di şexsê xwe de wekî monad bûye. Ew monad ew e ew ê tekamula fikrî û û ruhî tê de çêdibît û dewrûberêt wî ew tekamil li wan mirova digeriyêt ew ê dişên wê fezîle û qenciyê û çakiyê bikene amrazek bo pêşkeftina xwe. Xiyaseddîn. Wek endamê Civata Nûnerên Iraqê li salên sîhan, gelek bergirî û dakokî li bizav û şorişên kurdî kiriye, mîna bizava Şêx Ehmedê Barzanî û Şêx Mehmûdê Hefîd. Şêx Ebdilselam yê hatiye Bamernê, aîlîyen yanî têkelek têkeliyek hebû çunkî terîqa Neqşebendî bûwe û Me her duka ev qenaeta hey ku ew rêka Barzan û rêka Bamernê her êk rêk bûye. Û her piştî wê Şêx Ebdilselam Mela Mistefayê hatî yê li Bamernê may çend carayê hatiye nik Şêx Bahadînî û elaqatê wan gel Şêx Giyaseddînî wan gelek xweş bûn ji ber hedefa wan êk bûye. Di ru'yayeka ciwan hebû nîşa desthilatdarê di Iraqê di wî wextî da ye ke ennehu ev kesê bi şoreşê re bûn ne kesê di yasayê derketîne yan kesê di yaxî bûne. Vêrê ya gotiye ev e ew kes in evana mafê di rewayê teyn. Yanî rewayet yek da bizavên kurdî lewma berevaniya bizava Şêx Mehmûdê Hefîd kirî û herwiha saniya 31 û 32 yê Şêx Ehmedê Barzanî jî kirî û di hemî bizava de jî Yê şiyayê ku xwe bi ser mînîtin yanî şêweyekê yê kurdperwerane beramberî her nakokiyekê yan her regezperestiyeka derheqa doza kurdî de bête arastekirin. Her rojekê kurd tê de hiqûqê xwe dirist wernegirin eqda batil e. Eger wekî eqdeka siyasî hesêb bike an wekî eqdeka îctîmaî ya komelayetî. Ev girêbeste batil dibît madem ya meşrût e dê batil bît eger ew şert nehate tenfîzkirin. Kerem ke bêje min niho Ji roja tesîsa dewleta Iraqê heta niho kengî Kurda heqê xwe dirist wergirtiye di Iraqê de. Gelî lawa, weten deynê xwe dixwazît dê çi deynê? Heçî tiştê bideyn, malê wî ye bê xêr û bê minnet. Werin muttefiq bîn, da bişeyn deynê wî razî keyn. Evêt min nûke gotîn qisteke ji wî deynê bê muhlet. Şêx Xiyaseddîn dest bi vehandina hûzanan diket. Tenê şeş hûzan mayîne. Ew jî li nik hevala û mirîdêt wî mabûn. Yê dî hemî Digel çend destxet û pertûkên felsefî û civakî di mala wan ve li Bamernê hatin sotin û jinavbirin. Kesayetiya Şêx Yaseddînî ne bes kesayeteke ayînî bûye û ne bes kesayeteke siyasî û neteweyî bûye, belku bi warê biyavê edebiyatê jî de her çende helbestê kêm hebûne, bes ew helbestê tû têra dîwanekî ne ku têr şîret û têr Arastekirinê neteweyî û yê perwerdeyî tê de heyîn. Zanîtin ku em hemî qerdarî welatî ne, niştîmanê xwe ne. Û ev qerdariye jî qerekê gelekê mezin e. Yanî êk ji wan birga dibêjîtin ev milete dê kengî heqê qenciyê raket ya ji hemiya siviktir giraniya xwe çiyaye. Xweşî eva hat û hemiya mil li sema ye. Keyf û kenî ye evro çi ni'met Xwedê daye. Ilm û edeba girtî seraser cihê Kurda, ber bone durr û ax hemî zêrê sefa ye. Xweşî ne ew e paxlê tijî key ji dirava, dil xweşî nebît mal hemî derd û bela ye. Ka xweşî wekî fikre esîr ma li demaxa ma bo çi ye jîn wextê ku ezmanê bira ye. Serbestî ye însanî digêrît bi seadet, emniyet e bo biznê diket gurgî bira ye. Egerçî hûzanên wî rêjeyek kêm mayne, belê peyvên wî gelek bi bandor û karîger in û per raman in. Ev têkeliya wî bo edebiyatê jî bo hindê ve vedigerîte ve ku navenda Bamernê gelek kesayetî di helbestvan nav de peyda bûne nexasime Mela Ehmedê Muxlis Nalbend û herwesa Husniyê Bamernî û herwesa Mela Necmedîn jî ku ew mamosteyê wî bûye. Evê Şêx Xiyaseddîn pal daye ku civateka ya edebî jî li Bamernê de damezirînîtin. Hemî zemanekî de zimanê derbirînê edeb û huner e, wekî îbda. Zimanekî bilindtir e ji zimanê baw. Dariştina hûzanên Şêx Xiyaseddîn li dûr babetên neteweyî û amûjgarî û rênîşandan û roşinbîrî û pêşniyara çareserkirina krîzên civakî û serbixwebûna Kurdistanê bûn. Şêx Xiyasedînî baweriyeka mukim hebû bi serbexweya Kurdistanê û belkî bo wî xeyalek bûye. Çimkî tu zanê di xwe de amajê pê didetin bêjtin xeyala serbexweyê em kirîn şeyda. Her wisa Şêx Xiyasedînî di hozana xwe ya rêya lawan de amojgariyê li gencê Kurd diketin ke rêya di berev dewletbûnê rêkeka bi zehmet e ne ya bi sana ye. Serxwebûna Kurdistanê rêka sofîzmê. Ev sofîzme vê sofîzmê hêzek divêt. Hêza leşkerî bi tenê bes nîne. Hêza fikrî jî divêt û hêza ruhî divêt. Di ew mirîd muxlis bin bi wê qeziyê. Eve gelek xaleka giring e. Hindîke helbestê twîne an naveroka helbestê twîne bara pitirê rengvedana ya neteweyî û ya perwerdeyî tê de ya ya diyar bûye. Nexwastime rêya lawan ewel ku li 1942 ê vehandî şerê cîhaniyê duê de bûye. Divêrê arastê gelekê ciwan yê ku gencî han detin û rêya lawan ber rohn biketin û ku giringiyê berevaniyê û xizmeta miletê xwe bidetin. Lewma hindek malka di amaje pinê de bite kurê baba bizanin heq çi ye, mewtan çi ye evro hewe li ser lazim e hîn tê bigihin enwana qewmiyet. Şêx Xiyaseddîn Şêx Bahaeddîn li sala 1944 ê demê Cengê Cîhaniyê Duyê dinyaya rohn lê tarî bûye, destwîriya dûmahiyê xastiye û çûye ber dilovaniya Xwedayê mezin. Kesayetî wekî Şêx Xiyaseddînî ku du arasta bi nav êk helketin, kete hêvênek bo Avakirina welatekê hem layenê ayînî û hem yê neteweyî jî kêm kesê teyîn hevsengiyekê têxine di van her du arasta tenê de. Lem me divêtin em Şêx Xiyaseddînî bi xwe bikeyne qutabxaneyek çimku wî qutabxane damezrand û ev xwe jî kesayetekî qutabxaneyî ye. Çûna wî 54 salî karesateke mezin bû bo hemî deverê. Ew xwe ne milkê me tenê ye yanî ez we dibêjim. Ew milkê Bamernê ye ewil û milkê hemî deverê ye çunkî di hinde şi'rê wî de eva nalbend behs diketin behsê eşîretê dî diket çi tesîr tê de bûye dema Şêx Xiyaseddîn çûy. Kefte Bamernê xemek mezintir ji wê nabin çi xem. Çarteref dinya bû tarî dil ji qehrê xeyîrîn. Kurd û Tirk û Rûm û Faris wan hema lê bû zerer. Tacîk û Ereb, Culemêrg û Wan û Başkala wan musîbet tê perî. Pêkve Behdînî û Hekarî bêserûber bûn girîn. Sipne û etrafê şehr û Zaxo û Amêdî û Gulî. Cumle berwarî xirab bûn keftine behrê xendiqîn. Ûremar û nêrwe û rêkanî û zêbarî çûn. Ev eşîre mane bê ser, amî dijmin lê xurîn. Şêx Xiyaseddîn sere ray hindê kêm jiya, lê berhemekê mezin pişt xwe hêla, wekî zanayekê kurd, rewşenbîrekê kurd, siyasetmedarekê kurd. Evroke em kurd şanaziyê pê dibin kesanê wekî wî, evroke li ser mêjiya wî, li ser tarîxa wî, li ser xebata wî baxvîn û qazancê jê bibînîn.